Radyo Bûyer FM. Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re mijarek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyer FM 103.5 hûn bi xêr hatin. Ev bernameya me bernameyeke heftane ye derbarê wêje, nivîs, roman, çîrok, helbest û hemû tiştê girêdayî vî warî de têkildar e. Her xelekekê mêvanekî, helbestvanekî li stûdyo amade dikin pê re li ser kurte jiyan û nivîsê wî û berhemên diaxivin. Lê îro mêvanê me yan jî mêvana me sîwana her helbestvan û nivîskarî li kantona Cizîrê ye. Em ê piştî navberê wê nas bikin. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr 7:30 êvarî bi dema Qamişlo li me guhdar bikin. Her wiha hûn dikarin ji me re binivîsînin û pirsê xwe jî bikin û têkildariyê me re bikin li ser rûpela me yê Facebook Bûyer Press slash Erebî yan di riya nimra me yê WhatsApp re 0938 280 814 her wiha nimra me yê erdê 429 101. Ez wan dubare bikim, Rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî, nimra WhatsApp 0938 280 814, her wiha nimra erdê 429 101. Belê guhdarên hêja, mêvanê me yan jî mêvana me îro ne nivîskar e, ne helbestvan e, ne çîroknivîs e lê nûnertiya Wan kesê ku weke sîwanekê ji van kesan re tên hesibandin li kantona Cizîrê, berhem û nivîs û çi tiştê derbarê wêjeyê de li Cizîrê derdikeve çap dikin û alîkariya bi nivîskaran dikin. Mêvana me îro Bêrîvan Xalid hevseroka Desteya Çand û Hunerê li herêma Cizîrê hûn bi xêr hatine. Serçava gelkî bi xêr e. Bi xwe her car mêvanê me helbestvan in, çîroknivîs in lê îro Îro te şanogerek anî. Sax be. Belê birêz Bêrîvan em ê dest bi pirsê xwe bikin û pirsa herî a nêzîk ji bo em dûrî wê nekevin ew bûyera ku hîn em bi vê kêfxweşiya han de ne. Pêşengeha duyem ya pirtûkan li Rojavayê Kurdistanê we berî çend rokî li dar xist û 22 heyvê xwendin dayî bû. Çi tehdîratê we jê re hebûn, çi awayî we dest pê kir, we hinkî ji me ser biaxive. Belê. Destpêkê em jî spasiya dezgeha bûyer dikin rastî jî. Ne tenê di vê pêşengehê de me re hinekî mafê yan jî wan dike. Rastî jî di hemî çalakiyên çand û huner bi giştî ne tenê desteyê şopdar in û xwedî kedek in. Em spas dikin ji bo. Taybet di vê em bêjin pêşengeha hanê rastî jî bûn bersiv ji bo vê pêşengehê wekî desteyekî çapemenî yan ragihandin. Ji bo pêşengeha pirtûka ya duyem ya Rojava bi navê Şehîd Herekol Hesen Şawîş çêbû. Ji xwe ev a duyemîn e, gava duyemîn ka em karin bêjin. Gava yekemîn hat ser esasê ku em hinekî ji xêrî ku rastî jî xwedî derketinek ji bo salvegera û bîranîna nivîskarê mezin Hesen Şawîş em derkevin. Ji xêrî wê jî ku em di vê rojê de hemî xeyalên Hesen Şawîş bi cî bînin, hemî nivîskar û rewşenbîr, helbestvan, hemî beşên wêje em di bin sîwanekê kom bikin. Gava me rastî destpêkê wekî sala yekê di 2017 de dîsa eynî şeş roj bûn. Îsal me dixwast em zêdetir çêkin lê belkî hinekî derfet û îmkan jî tê xwestin ku em hêdî hêdî gav bavêjin. Hazirkirina vê pêşengehê ji teqrîben dawiya meha Eyarê meha Gulanê hat. Ji xwe tedî bûyî projeyek yan jî çalakiyekî desteyê ya ser serekeyî û salaneyî ji xwe. Hazirkirin jî gelek jir dibe. Komîtak amadekar jir çêbû. Ew komîte jî di hundirê desteya çandê de wek mekteba menî çalakiya berpirsyarê heval Aram û Neîme taybet pêv rabûn. Yan jê pêvê me komîte çêkir. Ew komîte jî mesen dezgeha menî ragihandinê bû. Dezgeha menî têkiliya bû. Ji xwe min got mekteba me yê çalakiya bû. Jê pêvê hinek hevalên ê ku karibin bibin bersiv ji vê projeyê wekî endamê rewşenbîrên Kantona Cezîrê me tevlî kir. Wekî seroka rabîta me yê jin tevlê bû. Yanî asta wê wêjeyî xurt bû. Me xwest rastî jî bibe bersiv ji vî tiştî re. Me ev komîte kom kir. Destpêkê wek gava yekê tenê em carekê li wan rûniştin. Jê pêvê wan însiyatîfa wan bû, mubadereyê wan bû. Car carna me hinek wek dibêjî tewcîhê didayê lê rastî jî van endama em karin bêjin kedekî pîroz kirin di van roja de. Ne tenê şeş roj bûn, di du meha de ev endam nesekinîn rastî em keda wan jî pîroz dikin. Kedek pîroz rast. Yanî helbetê karekî tu bike wê kême kurtasiyê wê hebin di van rewşa ku em jiyan dikin. Lê dîsa jî ez bawer im kêm zêde em hinekî bûn bersiv ji bo vê rojê. Nerînê xelkê yan jî nerînên wêjeya nerînên Nivîskara rewşenbîra me di roja dawî digirt. Gorî nerîna îqbalekî baş bû. Gorî nerîna yanî rastî jî pêşengehekî gavekî didwa bû. Em di sala xwe nî didwa de nin. Em bi hêvînin sala siya hîn gavên pîroztir em Eger em berhevê berhevdinekê çêbin navbera sala çû sala îsal de hûn çawa dinirxînin? Yanî rastî jî sala yekê tiştekî ji xwe nehbû. Yanî heyecanekî zêde bû. Sala di dua ew heyecan hîn jî zêdetir bû rast. Hejmarê weşanxaneyan? Hejmarê weşanxana pir bûn. Sala yekê sala dua çawa bû? Sala yekê hê weşanxana weşanxana bû. Erê yanî teqrîben fermî dikaribe ji weşanxanak tenê tevlî bû wek weşanxana Şilêr. Yana jî pêv sazî bû mesela ê rewşenbîra ê nivîskara bûn. Kesayet bûn. Lê îsal rastî em karin bêjin gavekî pîroz bû. Ne ku em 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 vî karê xwe em dibêjin lê wekî nerînin hat girtin wekî ku me jî şopan. Meselen sê çar weşanxaneyên ku bi nav û deng in di herêmê de wek Dar Zeman, wek Tekwîn, wek Zehra yanî mekteb bû lê baş bû yanî wek weşanxanakê kir. Manîsa ji xwe sala yekê jî tevlî bû îsal hîn gavekî xurtir tevlî bû. Saziyên ku sala yekê tevlî nebû îsal tevlî bûn. Mesela saziyê di sê saziyên nuh tevlî bûn. Mesela saziyek jê balkêş bû şopdarên rojê endamê YPJ'ê nin û bi berhemê xwe nî nuh tevlî bûn. Ji xwe negihîştin pênc berhemê wan ê din jî ser çapê bûn negihîştin. Û ji xwe emrekî wan ê wilqasî dirêj jî tune bû di xîlala şeş heft meha de yanî ev berhemane. Gelek saziyên nuh tevlî bûn wekî kesayet jî gelek tevlî bûn. Cara yekê kesayet hinek wilo bi navê nivîskarî tevlî dibûn. Me cenahek belkî we jî çopan cenahekî taybet ji bo nivîskara Mamoste Heydo, Abbas Smaîl. Salih Heydo, mamosteyê mezin Abbas Smaîl gelek nivîskarê din jî tevlî bûn bi navê xwe. Gelek em karin bêjin kesên ku di di şoreşa Rojava de cî girtine wekî rêveberî berpirsyarî wan jî cenahekî girtibû wek nivîskar tevlî bûbûn. Ev jî cihê kêfxweşiyê bû rastî jî yanî her kes bûn destek di vê pêşengehê de em karin bêjin xwedî derketinekî li vê pêşengehê çêbû ji saziya weşanxana çapxane çapxana rastî jî yanî kedekî ked kir di berî pêşengehê de hinek pirtûkê me li çapxanê bûn berî wê Yanî em karin bêjin êvara ku me hazir dikir. Ya Sîmav. Ya Sîmav ya Herekol teqsîr nekin rastî. Berî êvara wê me hinek pirtûkê xwe hîn tanîn yanî. Min ji em komîta amadekar ji xwe min li wir hazir min digot îro roja heneyê ecele bikin yanî. Rastî ji kedekî her kesî ji aliyê xwe di kedek da min spas dikin. Spas xweş bû. Derbarî weşanxaneyê beşdar bûn yê fermî em bêjin dar zeman tekwîn û mutewessit. Gelo xêrî wan li paytexta Şam tune bûn wan dawe bikin werin. Ji ber pir li Şamê we dawe nekirin yan jî we dawe kirin nehatin yan. Yanî me derî ji her kesî vekirî rişt ne tenê Şam. Me vexwendin şandin. Me vexwendin şand mesela me vexwendinekî me şand Şamê re. Darê Tekwîn ji ber ku kefîlê wan li vir hebûn wek wek wekîl kar dikin wan xwest tevlî bin belkî hinek ji wan wekîlê wan tune bûn. Hinekî mesela çûn û hatinê jî zehmetiya dikişînin. Mesela tedî çûn û hatina vir heta Şamê hinkî dereng e tenê dibê bi riya teyarê û teyare jî hinekî dereng e. Nizan yanî pirsgirêka wan çi bû ez nizanim lê tenê Tekwîn got wekîlê me heye em dixwazin tevlî bibin li vir. Di eynê wextê de mesela em bêjin Me wek dawa me ji hinekî din jî şand ne tenê Şam em bêjin ne tenê daxil wek Sûrî me ji derve jî şand ji Bakurê Kurdistan, Başûrê Kurdistan heta hinek nivîskarên Ewropa jî hebûn hinek nivîskarên ji dervî Kurdistan Kes nehat ji vana? Bakur gelek heb hazir kiribûn wek weşanxane mesela weşanxane Aram ê din hazir kiribûn mixabin sînor dîsa bû pirsgirêk. Mesela Başûr 11 kes me dawe kiribû. Kesayet yani weşanxane. Ji xwe weşanxane me dawe kiribû. Weşanxane du rojê dawî digotin derfet ney rê ve nabî ji bo ku em enwana Ew jî sedema rê bû. Ew jî sedema rê bû û wek kesayet jî nivîskar yanî xwestin vê şahiyê bi me re parve bikin rastî. 11 kes bûn hinek şêwermend bûn hinek em bêjin nivîskar bûn hinek re sehafî bûn rojnamevan bûn. Ji xwe ser daxwaza wan taybet jî hat rastî. Yanî şêwermendên hikûmeta wir bûn. Wezîrê Seqafê. Sedema rê çawa tu bi rihek wî zelal bikî? Yanî çima nehatin? Yanî wezîrê Seqafê bi xwe jî bû. Gelek hebûn. Pişt re di roja berî em mara divekin heta wê rojê jî em benda bersiva wan bûn ji ber ku mamoste Seyîd Ebdulfetah ji ew jî bû mêvanê rûmetê ya navçeyê Maradê. Lê mesela me hêviyek me hebû ku ew bi hevdûr derbas bin. Mamoste derbas bû ê wan bersiv li me vegerandin û hikûmeta iqlîm revdek kirin yanî ma edem li muwafeq. Wezîrê Rewşenbîriyê. Bi giştî. Erê. Derbarê ji xwe min behsa mêvanê rûmetê bikin Seyîd Ebdulfetah Seyîd Mihemed. Ma navî rast navî. Seyîd Ebdulfetah Elî. Elî. Elî Seyîd. Û nivîskara Emazîxî Melîke Mezan ku her du mêvanê rûmetê bûn. Ji xwe Seyîd derbas bû û Melîke Mezan di kêlîkên dawî di guman dikim lê birûnê xwe xwest. Sedema wê çi bû ew jî? Ew jî got sedemê min şexsî ye. Wê jî zelal nekiriye. Ne sedemê rê bûn. Yanî nizan wê nexwest diyar bike. Ser kanalên got yanî got ez karê min li vê dike li Başûr hêz nikarim derbas. Û ew dawe kirî û hatî heya Başûr derbas nebûyî. Ew bi xwe ji bo pêşengehê hat Başûr. Heta roja dawî jî em pêr têkiliya bûn, ez xwe jî pêr têkiliya bûm. Piştî hat Başûr jî roja ewil em bi hev ketin têkiliya digot temam ez van di roja xwe hazir dikim ez derbas bibim û piştî wê bi du roja em ketin têkiliya ku ser esasê derbas bi lê borûn xwest got hinek pirsgirêkên min ên şexsî hene. Çima her du kes yanî teyînin zaten her du çima? Yanî her du kes rastî jî yanî. Taybetmendiya wan çi bû? Na na yanî hêviya me çi bû yan jî em bêjin armancê me çi bûn û kesên ji derve jî ji dervî em bêjin Kurdistan ji xwe me Kurdistanî dawe kiribû û ji xwe ê li vir jî xwediyê malê nin. Me xwest hinekî ji welatên erebî jî yan jî em bêjin Rojhilata Navîn jî tevlî bibin. Yanî ev her du kes hatin hilbijartin bi Bi navê Komîta Amadekar hatin hilbijartin. Komîta Amadekar bi xwe wan hilbijartibû. Mesela Seyîd Ebdulfetah daxwaza wî ev çend sal hebû pirtûkek çêkir û dixwest ew bi xwe hazir bibe di vê yanî îmzekirina pirtûka xwe. Me got firsete em di vê rojê di wî dawe bikin. Melîka Mezan ya eynî yanî ew bi xwe jî gelek cara xwestinek wê hebû ji bo Rojava ziyaret bike. Ji xwe xwe dinaskirin bi hevala Kurd yanî. Ê me got temam wê got min Kurdê Başûr nas kir ez dixwazim ê Rojava jî nas bikim piştî tekoşînekê me got ser çave yanî em her kesî pêşwazî dikin mixabin roja berî dawî Nerîna we de lêborîna Melîka Mezan tê em bêjin xelfiyê siyasî tune ne. Yanî ê wê helbetê gava 11 kes jî miletê Başûr bi xwe rifdekî qat'e ji hikûmeta eqlîm bê kirin ku nû derbasî Rojava bibin. Wê ev jî wilo be. Ji ber ku gorî bersiva wê Melîka Mezan got yanî nû tenê ji min re gotin hinekî rewş li wir giran e em nikarin te derbas kin ji ber ku yanî tiştek bi te bê yani çi miştê wilo gotin nû bes Melîka got ez ne ji bo vê gotinê ez tenê. Rewşekî min ê taybet heye. Em gelkî giranî nedin ê bê ehl û sela wê neyê jî Kurdistan warê her kesî. Gelê guhdarên hêja bînerên ezîz hûn bernameya Wêjename li ser Radya Bûyer FM dişopînin. Mêvana xeleka me îro Bêrîvan Xalid Hevseroka Desteya Çand û Hunerê li Herêma Cizîrê navbera kurt û em vedigerin. Lê guhdarên hêja carek din hûn bi xêr hatine. Hûn li bernameya Wêjena me ji Radya Bûyer FM guhdar dikin. Mêvana xeleka me îro Bêrîvan Xalid, Seroka Desteya Çand û Hunerê li Herêma Cezîrê. Berî navberê me behsa pêşengeha duyem ya pirtûkan dikir. Di heman mijarê de me bimînin gelek xwendevan em bêjin gelek serdana pêşengehê kirin. Gotin buhaya pirtûkan yani buha bûn. Rast. Taybet yên desteya çand û hunerê yan jî desteyên ê em bêjin êk çap dikin. Sedem çi bûn? Yani ê me buha bûn. Wilo gotin. Ê me buha nedîtin. Ê rast yani ji bo buhayê ji xwe dawiya pêşengê roja dawî ji xwe saetên êvarî de Me ew komcivînekê çêkir yanî ji bo nerînê hûn. Eynî ev nerîn hat wê komcivînê jî nû buhaya pirtûka pir e. Taybet yanî buhayê ê ku de zêdetirê weşanxanê ku ji derve hatibûn. Meselan kovara Sormê gelek pirtûk ji derve anînin. Ê mutewessit bû man. Erê gelek ji derve anîn yanî meselan tekwîn ji derve anîn teklîfa rê ser wan buhayê heye. Ji xwe beriya ku em vê ku civînê çêkin mesela ev agahî digiya me. Me kêm carna me bi wan nîqaş kir mesela gelek gazin ji bo vayê buhayê henin. Bi taybet mesela hedefê me ji vê pêşengehê ku em hinekî tecîha xwendinê bikin. Yanî em xwendinê zindî bikin. Mane şîara me nî pêşengehê bi xwe ev bû yanî. Wan jî digo yanî digo ê me jî giranbûna wê ev yanî em jî nikarin mesela gava Sedemê wan hebûn yanî. Yanî sedemê wan hene mesela bi Buhayî tînin wê helbetê kêm carna meselan hinek wan weşanxana digo bawer bik ti fêda me jê namînin jî mesela me ne fêde yanî em wek tînin em wek didin jî yanî tenê em mesela rê davêjin ser. Mesela ê desteyê heger buha be nizanim yanî me me bi xwe jî nîqaş kir me got bê xwestin jî em wilo bidin lê hinek tişt hene jî meselan wan jî bi me re nîqaş kir wek weşanxana got em naxwazin hinek pirtûk wilo bê dayîn. Yanî tu bi xwe zan civaka me heger tiştekî belaş bo çi nerîn li ser bê kirin. Lê bera hema tiştekî sembolîk hebe. Me tiştekî sembolîk danî. Eynê wextê wan jî mesela ê ku îmkanî wan hebûn tiştê sembolîk ser mesela wek şilêr ji ber ku ew çap dikitin dirê de tiştê sembolîk bûn. Şilêr gelek kilo jî mat belav kir roja dawî belav kir. Erê rast e. Mesela Sormê vê roja dawî hinek pirtûk ji Şamê ji wan re hatibû bi buhayên yanî bi sehrekî munasib didan. Digot ji ber ku vana me ji vir anîn. Bes hinek cê ji derve anîbûn li wan giran bû. Eynê wextê hê weşanxaneyê din jî yenî. Rastî jî giranbûna yê li wan jî dihatine mesela ji xwe di wê komcivînê di wan jî rabû diyar kir sebebê wan. Me got em çareseriyekê ji bo sala bê deynin yanî gerek û çareseriyekî yanî helekî bedîl hebe ji bo vî tiştî. Mesela her kesê xwendekar bê û pirtûka dilê xwe bixwaze û ew pirtûk hinekî Îmkanî wînî madî nikaribe gerek em heleyekê jêr deynin. Îca ka heta sala bê qomîta amadekar li her Serkeftî sala bê inşallah. Derbarê pirtûka û rewşenbîriyê jî yanî dehan projeyên desteyê hene û serkeftî ne em bêjin. Lê ta niha gelek dipirsin çima heya niha pirtûkxaneyek navendî li Qamişlo ava nekirine ve nekirine? Pirtûkxaneyek navendî ji xwe di projeyê me de ew qasa sal heye. Yanî pirtûkxane gava me danîbû proje me projeyekî fermî jêr daniye. Her tiştê yanî hinek tişt henin rewş wek dibêje bêtir ser me ro hakim dike. Lê tiştekî din heye mesela me îsal me xist biryar diwan vê projeyê deynin. Ê me dî Yekîtiya Rewşenbîra ji xwe gerekî di xîlala van çend roja di dawiya me heye ez dizan bi taybet. Gorî nîqaşê me bi wan re ji xwe li desteya çandê de mehê carekî komcivînek çêdibû yanî ji bo van saziya. Digot yanî xîlala vê fetrê em ê wê pirtûxaneyê vekin yanî mert Yekîtiya Rewşenbîrên Cizîrê. Cezîrê erê yek hazir dikin di Qamişlo merkezî ji xwe. Gava ew vekin wekî desteya çandê rol yanî wek dibêjin rê li pêşiya wan veke ew ê vekin ana. Piştî demakê heger projeyê xwe nî din me karîbû em bimeşînin, em karin dîsa em jî vekin mişkilet ne bera pirtûxanek. Wexta behsa pirtûkxaneyek navendî dikim pirtûkxaneyek mezin. Erê rast. Pir mezin. Erê. Yekîtiya rewşen yanî vê erkê rabe. Erê yanî nivîskarê wan henin wek dibêje întacê wan henin eynê wextê de hinekî hezirê din jî dikin û pirtûka jî ji derve bînin. Ez bawer im proje xwe temam kirinin yanî. Cî cî dîtina hazirê her tiştê dikin. Bikarin pirtûka peyda bikin ji derve bînin rêya we. Çima na? Heger heger dîsa rê li me nebe pirsgirêk. Behsa pirtûkxaneya û pirtûka dikin behsa navenda a Fransî Berê. a rewşenbîrî got niha dest pê kir li Amûdê ava bûye. Em hinkî behsa yê bikin we têkilî bi kêr kirin çawa çêbû hinkî ro em ser Me zanî me menê zû de ev navend vekira hingî bûyî rojev ji civakê re. Ji xwe xelkê Amûdê rastî jî. Çima li Amûdê? Ya Amûdê paytexta rewşenbîrî ma. Yanî. Biraz milyon şair. Erê wela. Rastî ev têkiliyê 2016 çêbû. Wekî nûnertiya menî wir ya rêveberiya xwe ser li Fransa hinekî têkilî çêkir. Mamoste Xalid Îsa. Mamoste Xalid Îsa têkilî çêkirin Wan xwest yanî got em dixwazin tiştekî ji bo piştgiriya şoreşa Rojava bikin. Di meha hefta de eynî wek vê mehê 2016 hatin vir. Hatin vir hinekî ji xwe ev ne hikûmî ye wekî hatibû terwîjkirin na ne saziyekî hikûmî tebenî kiriye hineka gotibû hikûmeta Fransa na kesayet in bi navê Weqfakê navê Weqfa Asyayê ev weqfe ser disekine ji xwe berpirsyarê Batrîs e. Mamoste Batrîs ew ji xwe kesayetekî nivîskar e 35 berhemî wî nivîskarî hene yanî. Erê derfetî çi nebû esas di maradê tevlî bibana jî derfetî nebû. Erê wela ji bo lo yanî gava ji xwe ji bo pêşengehê jî bêtir îndîfaek ji pêr çêbûn û wekî desteya çandê karekî ji bo nivîskariyê dikin ne tenê em bêjin Karekî îdarî dike baş e yanî wî jî ev nerînê xwe da ji bo pêşengehê. Ji bo vê projeyê rastî jî yanî min got 2016 di meha hefta de hatin vir ziyaret kirin. Wê çaxê me bir serdanekî belediya Amûdê kirin. Wan xwest li Amûdê wan Amûdê hilbijartibû. Ji ber ku hîn dîrokek xwe Amûdê heye yanî Frensî û Amûdê dîrokek wan heye di şerê cîhanê de. Gava belediya Amûdê dîtin hinek cî wek dibê pêş wan kirin. Li ser ew ciyê ku ana proje ava dibê wek dibê ji wafiqandin. Firehiya wê çi qe sey mezin bûna ya firehiya. 18 donim û nîv. Çend metre? 18 dûnim û nîv e. Ew çi tê çi avahî tê de çêbû xeyrî pirtûkxaneyê. Erê çar çar mebne ne. Gor muxetat gelek tişt tê hene. Gor muxetat mel'eb tê de heye, hedîqa wê kamil mutekamil e, garaj tê de heye, çar mebne ne. Ew mebne her yek ji bo cîkî pirtûkxaneyê, cê şanoyê her cî tê de kamilê rastî. Piştî wê piştî cî hilbijartin te dê îcraatê wilo dirêj dikin yanî hinek tişt henin Êdî merov bi qanûn dimeşe hinekî hêdî hêdî. Heta ku me munaqesa elan kir wek desteya çandê, munaqesa heta resiya heta ku bi dawî bû. Beriya mehekê munaqesa bi dawî bû. Ser kesek nî? Mamoste Ristam. Ristam ew jî kesekî muqawil ez bawer im. Lê muhendisî wî hene yanî. Di riya Yekîtiya Muhendisînan ji xwe ev munaqese bi wan re me elan kir û me cerîda resmî elan kir yanî her tişt nîzamê wek dibê. Piştî wê piştî munaqese xilas bû îca ew kesên ku ser wî sekinî me pêr nîqaş kir bi eqid û tişt mişt yanî îdarî wek dibêjin. Ev hey mehekê dest pê kirî. Ev hey mehek dest bi avahiya wî ciyê bûye. Wê destpêkê kutla ewilî çêkin. Kutla ewilî gorî ji xwe ser sê kutlayê belkî ser çar kutla bî ji bawerim. Ya ewil gerek ya pirtûk mirtûka tiştê gerek. Wala yani ji xwe teselsul pê dirin. Ne garajî pêşî çêkin. Belkî garaj û hedîqe dawînin ez bawerim. Wekî desta me sê muşrif jî serdanî ji xêrî îşê me ji muhendis û muqawil tune ew karê xwe dikin. Lê wek desta sê muhendis wek îşrafê dikin muhendisên xwedî xibre ne yanî ew qasa temenê wan di nav kar de me. Ana kutla ewilî wê dest pê kirî wek dibêjin gorî eqdê wê salekê xilas ke lê ê muqawil soz da ku em jî naxwazin dirêj bikin em ê sê meha dawî bikin. Baş. Em bigerin festîvala û çîroka û Festîvala Çîrokê ya Sêyem we hevrêzî bi Yekîtiya Nivîskarên Kurd ya Sûriyê kir û li gor gelek şopîneran rewşa rewşê dişopîn gotin ne ew di wê asta serkeftina ku me dixwest gelekî û sala li dû wê we Ew hevrêziya han nema. Hinkî mirov bi zelalî di ser biaxivî. Çima ji salekê tenê we ew hevrêzî kir û nema berdewam kir bi wan? Mamoste yanî me ne ji bo mesela ino hevrêzî bû yan na. Destpêkê me xwest em tiştekî ji bo çîroka kurdî çêkin. Em desteya çandê nin. Wexta tu dibêjî desteya çandê tu ser me ser eqdekî îctîmaî emze kiriye. Ew eqda îctîmaî helbetê em ê sê pêkhatiyan pêkhatiyên di hundirê Rojava de gişî li ber çava derbas bikin. Gubrîn birêz xelelek teknîk heye em ê navbereke kurd biçin vegerin. Verê guhdarên hêja nûr navbereke vedigerin. hêja em lêborînê dixwazin carek din em vedigerin bernameya xwe ya wêjename û mêvana me xelekê mamoste Berîvan Xalid li gor em giyabûn hema cihê mesekî me berdewam bikin hevrêziya navbera we û Yekîtiya Nivîskarên Kurdê Sûriyê derbarê Festîvala Çîrokê. Belê. Ji xwe ji bo festîvala rastî jî yanî di herêmê de ew qasa festîval dar diketin. Me got em tiştekî ji bo festîvalên çîrokê jî bikin. Ê Yekîtiya Nivîskarên Kurd yanî Kurdê Sûriyê ez bawer im hingî pir bûne. Şixta Sûriye erê şixta Kurdistan heye şixta erê yanî hingî pir bûne rastî jî ji partiya pirtir bûne. Mixabin ev cê mixabiniyê yanî ez yanî Neyse min ji bo vê mesele yanî me xwest em tiştekî ji bo çîrokê jî bikin. Yekîtiya nivîskara wê çaxê tenê yên ji xwe ê Kurd in. Her tiştê wan kalê wan karê wan çalakî wan ê Kurdî bû. Ê em desteya çandê nên yanî hevpeymanekî me nî civakî heye ku em hersî zimana esas bigirin ku em hemî pêkhatiyên di civakê di jiyan digirin em esas bigirin. Salekê me çêkir ew qasa nîqaş vabû yanî pêkhatiyên din cê wek dibêjin nerazîbûnê dîtin yanî çima çîroka kurdî tenê. Piştre me bi Yekîtiya Nivîskara re nîqaş kir me got yanî em ji niha û pê ve heger hûn bixwazin em berdewam bikin mişkila me tune ye em ê vê festîvalê li dar xînin ema em nikarin tenê kurdî li dar xînin yanî dibên ku em her sê zimana li dar xînin. Ê wan jî got yanî di eqda me de ev e yanî di nîzama me nî daxilê di kurdî ye. Me got tamam hûn ji xwe re berdewam bikin ê me jî em ê mihrecanê wêje çêkin. Wêje bi giştî me mihrecanê wêje yê Osman Sebrî her sal çêdibe îsal dîsa çêdibe di meha 11 de di meha deha de bibûrin 11 meha deha de her sal mihrecanê Osman Sebrî yê wêjeyê çêbibe. Çawa her sal pêşengeha Hisên Şawîş çêdibe ya Herekol wê her sal mihrecanê wêje jî ji xwe îsal ew jî a di ye. Ew meha çend dayî? 11 meha da. Du sal vegera koçbûna Apo Osman. Em ê li festîvala û xelata Tu qanع bû yani. Em qanع dibim bes guhdar qanع. Yani tiştekî wilo beraq guhdar têkevin baweriyê. Nevî dikin. Em vegerin festîvalê xwe yê li dar dikevin mesela xelata. Berê. Gelek Rast dikin ya. Ji ber ku em zanin. Gelek şopîner dibêjin ew xelatê ew qesîlo coş didin û qes xelat belav dikin yanî. Û û ji bilî no gelek em ê bigerin mesela gelek bûnê xelatê wan ser esasek em bêjin erbî tezkiyê tinqayê tê ne li gor ark û karê wan û xebatê wan tê. Yekê çawa dibêjin. Wek wek yanî kîjan xelat. Em bêjin wek ya stranê a Festîvala Strana. Orkêş. Orkêş. Erê. Wilo gotin. Got çima êg ji orkê ji Şingalê hatin ji bo wan dilê wan nehêlin teebîne hebê de westiyane em ê bidin wan. Çima pêkhatî ereb namedin em ê bi wan qane bikin niqane bikin wan razî bikin keda wan heye em bidin wan. Ev han hat gotin. Rast e. Na tiştekî wilo yanî bera têkevnê baweriyê de. Belkî destpêkê di em bêjin ast yan jî Ew kesên em bêjin akademîsyan. Lê di mehrecanê orkeş bi taybet em xwe jî me şopdarî dikir yanî wek dibêjin. Komîtakê biryardayînê ew qasî xurt hatibû eyarkirin. Mesela mamoste Salih Heydo di nav de bû. Mamoste Yemenî Mehmûd Berazî di nav de bû. Musî yanî muzîsyenekî ew qasî em karin bêjin ser xwe wek dibêjin perwerde dîtiye. Di eynê wextê de mamoste Reşîd Sofî di nav de bû. Mamoste Rengîn hin hevseroka me yê desteyî ya Kobanê bû û hin jî yanî xwendina wê bi xwe muzîk bû. Ev giş di nav de bû. Mamosteyekî ez bawer im ji pêkhateyên Ereb jî di nav de bû, ew jî muzîsyanek bû. Pênc kes ew qasî xwedî îmkanî di nav de bû yanî û Komîta biryardayînê li pişa her kesî rûniştî bû yan her kes didîtin ne û veşartî bûn ya tiştekî wilo. Wan wexta biryar dan em xwe jî şoq yanî mesele ne wala dil xwestine çima Şengal hatinin yan jî çima pêkhatîn Ereb na. Yanî ez wan roja gişî hazir bûm. Wexta mêvanê tebqa derketin ez xwe bi wan şaş mam. Di wê baweriyê de bin mêvanê tebqa hatin cem me berî wê tebqa ji xwe nih rizgar bûbû. Ew muzîka ku tebqa da di xîlala mehekê de kêmî mehkê perwerde dîtinin. Lê ema ada ewan xurt bû. Yanî navenda reqa bere ev di bîra guhdarê me de bû. Yanî navenda reqa navenda siyemîn ser asta cîhanê. Û navenda duyemîn ser asta em bêjin Rojhilata Navîn e. Na bibûrî navenda dehemîn ser asta cîhanê, navenda sêyemîn ser asta Rojhilata Navîn ji xurtbûnê û mezinbûn û pêşketinê yanî. Wexta me hinek tiştê wan şopandin rastî jî îmkanî wan xurt bûn, tiştê wan xurt bûn. Me dîsa jî me got piştî vê şerî belkî hinekî lawaz bûbûn, me got bera derkevin. Bes wexta derketin îmkanî wan xurt bû. Ada ek xurt dan yanî hiştin ku em bi çanda wan bên giren yanî ji xêrî girêdanê em çanda wan nas bikin. Wexta derketina wanî ser dikê ew cil û bergê wan dana wanî stranê hevgirtî bû yanî ada wan xurt bû yanî mana wan jî a adayê girt xelat ya kevana zêrîn jî xelata adayê girtin kevana zêrîn Ştegalî nayê ser wa tu dibêjî ez tiştekî din nabêjim ne. Ne ne ez dibêjim wexta pirsa xwe jî kirim û şopîner dibêjin. Erê. Şopîner lê tu jî. Baş em xelata dimîn gelek dîseke şopîner dibêjin. Erê. Hêsankirina dana xelata. Gelek xelat didin. Helbestvanek dibêje kesê beşdar dibe xelatê distîne. Kesê dişopîn xelatê distîne. Kesê tê dixwîne xelatê distîne. Û carna jî hêzên esayîşa jî xelatê distînin. Min got yanî destpêkê belkî me hinekî wilo wek teşcîekê destpêka ku me hinek dest bi çalakiya kir piştî 40 sala em karin bêjin em ê ser xwe bêjin wek Sûrî piştî 40 sala û ji xwe ev şeş sal heft sal jî şoreş e yanî me moralekî wilo nedît civakê re destpêka salê ku me dest bi çalakiya kir me xwest wek moraldayînekê em bidin yanî Me xelat dida ne ku xelat bûn wek dibêjin wala me tekrîm dikir yani wek wek spasname bû yani wekî tecîekê bû ji kesên ku em bêjin heq dikir ne ku wala mesela heger ji bo asayîşê bi destpêka şoreşê yan jî heta îro roj çi çalakiyê me hebe ya ku bi dihêle bi ewlekariyekî xurt û bi silametî derbas be ew in yani. Ji bo li mesela çalakî me destpêkê me xwest em spasiyekê diriya xwe bidin wan. Lê heger ana muqarene bikin mesela dona pêr merada me xelas bû di 25 mehê de. Di 25 mehê de merad me rast me wek bi nav belkî em wek dibêjin me qusûrek jî derheqê wan girt her kesê ku cihê rêzgirtinê bû ji asayîş ragihandin her kes rastî jî. Lê dîsa jî me wekî wacibekî spasname kir. Lê wekî xelatdayîn na me neda her kesî. Me sê xelat me me sê xelat da. Xelata taybet em wê her sal jî heb yanî xelata dayka şehîd Hisên Şawîş. Ew xelatekî em karin bêjin fexrî, şeref em bidin vê dayikê. Xelata dudwa kesê ku ew qisa sînor qut kir rastî jî. Mana va Melîka li ber çavê me ye yanî ji bo hinek tirs ket dilê wê di derbas nebû. Li vî her sînor derbas kir. Ji xêrî wê ji 2014 ji xwe va pirtûka yê di nav destê me de ye. Ew qasa em bêjin karin bêjin hinek tişt ji bo şoreşa Rojava nivîsandî. Me got ew jî cihê rêzgirtinê em wî jî xelat bikin. Ya din jî du xelatê din hebûn. Mesela xelatekî ji bo nivîskarekî ew qasa ket kiriye. Xalê Ebas em jî Xalê Ebas Xalê nivîskar e. Rastî jî yanî cihê rêzgirtinê bû ku em bidin wî mamostî. Hêja bû ku em bidênin. Yanî pir cara ez xwe jî çûm aliyê wî. Wekî ê spîker jî got mesela xwêdana dikir, taba dikir bûyî temenê xwe nî mezin. Hêja bû ku em em wê xelatê bidênin rastî. Her sal wê xelatek ji bo nivîskarekî hebe. Par a Salihê Heydo bû, îsal a wî bû. Sala bê ka min e bê kî nivîskar xwe îsbat bikin. Û ev her sal jî ev xelata din jî hebe xelata berdewamkirina xwendinê. Xwe ev ser çi esas tê hûn digirin? Ser çi esasî? Çopîn hûn çawa çopîn? Komîta me nî nirxandinê heye. Ew komîte şeş rojê xwe mutewasıl li wir e. Ji xwe dibê deqekê jî kêm neke. Komîta nirxandinê bi xwe pirtûk neqandin. Mesela sê pirtûk kesî nizanî ku em pirtûka dineqînin jî ne. Yanî ew komîte gava her kes diçû nav pirtûka digeriya. Nav pirtûka digeriya pirtûkên ku hêjayê ku em çapekê lê din. Yan jî pirtûkê ku nehatî çapkirin em çap bikin. Mesela sê pirtûk hatin hilbijartin rastî jî cihê rêzgirtinê. Çi çi bûn? Yek jî ya mamoste Ebas Ismaîl. Na a Ebas Ismaîl par bû ji xwe. Yek jî a mamoste Mihemed Baqî Mihemed bû. Roman bû. Yek jî a Romana wî neh. Romana wî neh. Kevin dubare bikin ya neh. Ne şert. Ez bawerim a kevin hat hilbijartin a hatibû çapkirin. Fewdal Fusûl. Eywa Fewdal Fusûl temamen. Yek jê jî a Ciwanî Ebdal. Ew jî şano bû. Yek jê jî ya mamostakî ku 4000 pendên Kurdî danîbû. Mamosta Mehfûz Reşîd. Mehfûz Reşîd temamen. Me xwest em çapek neh bidêne. Ji ber ku ew qisa iqbal li ser hebû. Yanî her kesî qebûl dikir, her kesî dixwest emsal Kurdiyê nas bike. Yanî heta niha ka em tiyê van tiştan in. Ev hersî pirtûk hatin hilbijartin. Me nego wela ev pirtûk şerê ku ji Kobanê hatiye. Me ev tişt ne ez bawerim ez nizam hersî heval ji kur in jî yanî têke wê baweriyê de. Ez nizam hersî heval ji kur in. Heger gorî pîvana jî gerek yek jin bana gorî ku ew ji me re dibêjin ne. Gerek me yek jin na me tiştekî wilo me qiyas negirt. Pirtûka ku hêjayî çap me biryar da çap kir. Xelatek din jî hebû. Xelatekê? Lêlav. Xerî a Huşeng. A a Huşeng ew berdewam berdewamkirina xwendinê. Baba çawa şopando çawa ser çi astê birbe? Ew ser çi astê qomîta me nênerxandinê timî di nav gel de bû. Qomîte got yanî timî mamoste Huşeng li van derayî. Ê me me got belkî tê şopandinê rastî jî. Me wexta nîqaş kir me got tê şopandinê. Mamoste yanî hevalê me nênerxandinê li dora wî wek dibêjin. Tu tê çi Huşeng mesela gelek cara. Pişt re got ez hatim min pirtûk dibir ama perê min jî nemayê roj her du rojê dawî hat jî got got yanî min ez hîn jî ez hinek pirtûka nerim dilê min dixwaze yanî ez bidim û kesekî got rastî jî dixwîne yanî kesê got komîta nerxandinê nîqaş bigir got rastî jî dixwîne ev timî got em xalekê got ji bo xwendinê tecî kirine. Hin me pirtûka jî bidênin hin dirayekî tekrîmî jî jêr heye. Mesela par giya ciwanekî ez bawerim ê zangehê bû ez nema navê xweşik nema tê bira min lê par ê ciwanekî zangehê bû wî jî di wan rojên pêşengehê gişî ji wir qut nedibû û ji masakê çû masakê. Heta carna jê di hundirê pêşengehê dixwend. Di hundirê pêşengehê dixwend yanî bala me re dikişand. Îsal jî mesen Hoşeng û xortekî din jî di nîqaşê de bû. Lê ema ew xort di roja de tewam temam nekir. Ji xwe ku kes vê xelata me nizane teban. Em roja dawî tenê diyar dikin. Bi sala hesabê xwe bikin em jî. Belkî sala bê em biguherîn. Û xelatek din jî wilo wek surprîz hevalê me wek mufacaekê çêdikin. Wexta roja girtinê em rûdinên. Kursiyekê eyar dikin. Ekser wê kursiyê rûnê wê kitêb jêr hebin. Wilo yanî ew wek tiştekî terfî hem karin bêjin. Lê kesek ku ser wê kursiyê şansê rûnê wê pirtûk bên diyar kirin. Ji xwe Hoşeng hevalekî me ragihêner û silayê me jêr hin û xelatayê pîroz dikin bi rastî hêjayî. Pirsên me berdewam in. Kerem. Salane hûn wek desteya çandê salvegerê salvegera nemirên helbestvan bin çi di warê edebî de bin hûn li dar dixîn. Lê em dinarin gelek ji wan nivîskaran dûrî vê tekrîma hanîn. Em bêjin wek mînak Mela Ehmedê Palo, Mela Ehmedê Namî, Emerê Lalê, Seydayê Keleş, Bêbuhar we ti jimar nekirî heya niha. Sedem çi ne? Belê. Yanî Ez bawerim wekî salveger hîn ji xwe me hîn her kes wek dibêje wekî desteya çandê tenê me wek Osman Sebrî wekî em bêjin Hisên Şawîş ev hinek nivîskarên ku di van demê dawî de wek dibêje jiyana xwe ji Dibêjin vir van nêzîkî wan e. Biborîn. Ji bo nêzîkî me? No nêzîkî wan nêzîkî desteyê nêzîkî. Yanî destpêkê jî ez bêjim kesê ku nivîskar nasnama wî nivîskarî Yani nasnama wî ew nasnama wî nivîskarî ku dixuyanî kirin ji me re ew giring rastî. Ji bo Husên Şawîş nîqaş vebû em naxwazin nîqaşê zêdetir jî bikin. Kesê ku ew qisa berhem pêşkêşî şoreşa Rojava kiriye. Erê yanî helbet cê rêzgirtinê ku em kedekî wî pîroz bikin ku em karibin bibin bersiv ji vî mîrasê ku hiştiye. Kesê ku ana behs kir yanî rastî jî. Yanî heta niha ka wek dibêjin belkî em kêm bin yan jî me qusûrî ji alî wan danî. Projeyê wihan pêşa rojê de. Yanî Xwedê bêrê çima na. Em ê Gelek in ha. Yanî em nikarin wela her kesekî em bêjin gorî îmkanê xwe gorî îmkanê xwe me her kesî bi bîr bînin gorî îmkanê xwe me xwedî derketinekî li hemî nivîskar in. Ji ber ku xwedî derketinekî li civaka xwe derketin helbet em ê jî xwedî derkevin. İnşallah. Helwesta we ji ji pirbûna yekîtiya nivîskaran û ev şeqê li wan dikevin, perçebûnê li wan dikevin. Hûn çawa dibînin? Halek sehî ye. Hûn çi dibêjin derbarê vê yekê de? Hûn nikarin hinkî kom bikin, hinkî kêm bikin. Hewldanê me hebûn yanî me hewldan pir kirin rastî jî. Belkî hûn pê agahdar bin jî, belkî we çopan jî wek bûyer. Hewldanê me pir bûn ku em wan komî ser hev bikin. Em nehêlin ew qase wek dibêjin perçe bibin. Lê mixabin rastî jî şûna ku ew têkevin nav partiya di çareser bikin partî ketin nav wan de û bûnin wek dibêje her yek li cîkê em dikarin. Yanî me pir îmkanî wek dibêje me pir hewldan kir. Jê pê ve biryara wan me dixwest wilo nebe lê wilo bû. Em hinkî zantir jî biaxivin. Berê li sala bêtir jî we di yekîtî yan hevdu we Rast. Yekîtî peymanek jî we peymanek jî bi wan nivîsand soda peymanekê û mixabin piştî wê di heman di ofîsa te de dev avêtin hevdu destê xwe li hevdu jî dirêj kirin û tiştên nexwe jî çêbûn ser ragihandinê ve çaxê derketin. Yanî helwesta wilo çawa be çaxê we çi hûn çi fikirîn we çaxê we çawa li wan nerî? Yanî nivîskar bin, rewşenbîr in û wijdanê gelan in. Ê ku dibin bersiv ji şoreşa xwe re, ê ku dibin bersiv ji civakê xwe re. Yanî me xwest em hewldanê me pir hebûn ku em negê vî astê, em wan bigînin hev, em hinekî rastî jî van yekîtiya komî ser hev bikin yanî. Gava wilo bû. Helwestê me wê çi bû yanî em bi xwe me nexwest yanî nivîskarê me têkevin cên wek dibêjin cên cên mixabiniyê mixabiniyê jî em naxwazin wek kesên wilo normal têkevin cê şaştiya dijî yanî ew bi xwe gerek di wê giraniyê de bin ku asta wan nivîskariyê asta wan ku ew qise gel li hêviya berhemê wan li hêviya pênûsa wan e helwesta me ev bû yanî em bi xwe jî Wek dibêjin me hewilan piştî wê nîqaşa wan. Piştî wê hewl da wan dîsa kê. Me dîsa hewl da. Min amûd kir xwe ji wan çişt. Yani em dest xwe çekî zû zû naşon. Me hewl dîsa da lê mixabin yani nebûn bersiv. Belê. Ti yasa û zagon cem we tune bo yek yekî dîk nivîskara ava bike no Tiştên wilo sehî bin, tiştên li gor astên cîhanî bin, tiştên cem tune vê yekê. Belê helbet yanî ji xwe ana yekitiyek heye ez navê nabêjim. Neh ez bawer im ew jî. Got ka terxîsê hat cem me, me got em nadin. Yê jî a nivîskar heye. Ew jî a nivîskar heye. Berê heft heb henin mane cem me. Belê rast e wilo lê Çawa ye mesela hinek pîvan hene mesela gerek jimarê endamê te zîdî 100 150 nivîskar bin gerek berhemê wan hebin gerek Çikî nuh yan ji berê de vaya heye. Ji berê de heye yani. Baş ev yekîtî han 150 hene. Ev yekîtiya nivîskarên Kurd hebûn. Hemû ê navê wan hene berhemê wan. Erê berê hebûn wexta me terxîs da hebûn yani. Ji xwe her rûyê din nemrexistin ji bo wilo em narexisînin jî. Yani xwestin me got ev pîvanê me henin. Ji xwe yekîtiyek heye ez bawerim du kes in. Ya yekîtiya nivîskarê Kurdistana Sûriyê şeq bûye. Na. Riya rastiye. Belkî tiştekî wilo ye. Şixta riya rastiye heye. Ez nema wan ji hev derdixim hingî pir bûne a min ji civakê re yanî rastî jî. Dixwaz tişkî ji wan re bibêje. Hêviya min ew ji hemû ya re hêviya min ew ku rastî jî îdî vegerin bibin nivîskarê civakê ku helwesta wan Biryara wan yan jî gava kar dikin tenê hedefê wan armancê wan ku civakê sererast bikin yan jî karibin alîkariyekê bi civakê bikin ne ku bibe mesela şexsî bi yan jî navê xwe nî derxistin bi yanî tiştekî wilo mixabin em bi xwe li yeqî wan nabînin. Mixabin. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz hûn Radya Bûyer FM guhdar dikin bernameya wêjename. Ji bajarê Qamişlo, Radya Bûyer FM 103.5 em navbera Kurd distînin û vedigerin. Hêja, bînerên ezîz, carek din êvar baş, wê cî çikem ne mezbût. Belê, em bi we re ne di bernameya Wêjename, mêvana xeleka me îro Hevseroka Desteya Çandê li Herêma Cezîrê Mamoste Berîvan Xal. Em di derbarê pirtûk û çandê de û rewşenbîriyê dimînin mamoste. Desteya Çandê bi dehan pirtûk çap kirin û gavek pîroz bi xwe yanî van rewşê han de. Xewne bû ji me re em pirtûkê xwe çap bikin, heya Şamê diçûn û bi dizî û bi dizîka dihat û dihat girtin û lê gelek dibêjin seke ez dibêjim şopîner dibêjin ev e ez jî hinkî jê dibêjim. Hinek pirtûkê hûn çap dikin em bên hinek ne pirrê wan hinek ji wan ne di wê asta çapê de ne di wê asta em bêjin ew qes teab û pere bên lê dan. Berê rast. Ji bo vê yekê hûn çi dibêjin? Ji xwe ez ev hezarê caran min ev Bersiv jî daye. Rastî jî destpêka ku me dest bi gava çapkirinê kir belkî berî niha bi 2000 û dawiya 2015 bû em karin bêjin. Me wexta dest pê kir saziyê me nivîskarî rewşenbîrî hebû me ban berpirsyarê wan dikir. Me got gavek kîlo me dest pê bikin. Em wek alîkariyekê bar dikin ji ber ku karê desteya çandê ji xêrî wê jî heye. Mesela êwa taybet belkî hûn ser nivîskariyê disekinin. Êma karê din jî heye lê em ê wek alîkariyekê bi van saziyar bikin. Ji nav we kesê ku bixwaze berhemê endamê wî belav bibin çap bibin em amade nin. Ew berhemê ku hûn dibêjin wan ji me rê kirî yanî wekî şaxên rewşenbîrî nivîskarî gelek berhem wan destpêkê rê dikir. Piştre êdî wekî kesayet me yanî Wekî daxuyaniyek fermî da em vî karî amade nin. Piştre çi pirtûkên dihat nav destê desteyê de Komîta Gwînê Nirxandinê heye. Digo ev pirtûk çê dibi ça bibe, ev pirtûk çê nabi ça bibe. Ji bo me mamoste Ehmedê Palo wekî neviyê wî jî ji xwe hat desteyê. Pirtûk jî me got temam me li pirtûkayê nerî me got tu kar bi kengî were mişkile tune ye. Mixabin nehat. Ez bawerim li vir me guhdar jî. Me guhdar dikim ser kontrolê niha. Bere. Belê. Yani em bêjin komîteyek taybet heye ji bo van. Komîtek nirxandinê taybet heye ji pênc kesayê kesên ku nivîskar in, pispor in, berhemê wan henin di herêma Cezîrê tên naskirin wek nivîskar. Ew bi xwe ser van berhema disekinin, piştre raporekê ji me re dikin ev pirtûk tê çapkirin yan nayê çapkirin. Pîvanê me nî çapkirinê ew qasa tiştekî wilo asê tune yê. Ji cêr dibêjin yanî ji xwe sê xala yê. En la yom bis aqd el-îctîmaî. Di aqd el-îctîmaî de çi ye? Eno gava em pirtûkekê çap bikin le yanî tu olî teşhîr neke, tu çandî reş neke, mesela tu çanda herêmê çanda herêmê û di yanî exlaqê pîvanê em exlaqê civakê pîvan bikin wê baş be. Em bêjin kesê nivîskar yanî hûn hin kîlo wîn Dorpêç nakin derbarê van hersî. Na. Belkî hinkî em bêjin hinkî vekirî binivîsîne. Hûn nabin astengî Kîjan aliyê di vekirî wên? Ji aliyê olî de, ji aliyê civakê de. Yani em hinekî hurmeta civaka xwe bigirin. Civakek tê naskirin ku hemî ol, hemî netew bi nav hev de jiyan dikin. Ne maqûl di pirtûkekê de em şerê hev bikin yanî. Mesela em bêjin şerê misilman û mesîhî û êzîdî em Dîsa wek dibêje em vî şerî nekin. Gur nekin yanî bera ev tiştaya di nav pirtûkê me de tune be. Em bi xwe wek desteya çandê em vî tiştî destek nakin. Wekî din mesela ez navêjim tu çand mesela çandekî em bêjin her kesekî her gelekî xwedî çandekî ez navêjim çanda xeyrî xwe. Ya din jî exlaqê civakê esas. Destpêka ku me ev gav avêt pirtûkê ku di mektebê xas de wekî em bêjin Tehrîdekî ji bo exlaqê civakê bi taybet destavêtina ciwana. Me nexwest ev pirtûk di nav di herêmê de be. Em rastî bêjin. Ji xwe maşallah ev tişt di înterneta de û ciwanê me rastî ji hinekî di nav şerê taybet di winda bûnin ji vî milî de. Lê wekî pirtûka me nexwest ev tişt di pirtûka taybet hebe. Em vî tiştê jî rexne dikin. Yani ev her sî xalê esasî em ser disekin. Jê pêv em tiştekî wek dibêje wala çima filan nivîskar ya çima wilo nakirî na na şime ji van mijara tune ji xwe hinek tişt hene ev komîte ser wê jî disekine. Mesela wek naverok di aliyê wênî nehewî di imlayî di wêjeyî de bi gerek ev jî hebî yanî ji xwe ev ya ser tê sekinandin. Ev komîte wetine di vê yekê de? Berê yanî. Ya ziman heye. Ev komîte serwîseke mesela ji bo nivîskarî di mamostên navê çi yê zimanê kurdî taybet hene, zimanê erebî taybet hene, yê şexsekî suryan di nav me de heye yanî me her ziman dest girt yanî pispor in yanî mesela di vî milî de serseknandinekî heye. Pirtûkek tenê heta niha ke wek desteyê me reft kiriye ew jî ji ber ku di aliyê xwenî wêjeyê de nedihat qebûlkirin. Pirtûk ser navê esasê Mesreh hatibû. Gava komîtê ser sekinî kurte çîrok bûn. Qels bû. Pir qels bû. Kurte çîrokê menî kevin bûn û ser navê xwe danîbû. Ev jê re dibêjin sirqa edebiyê ji xwe yanî. Erê. Bera deynan da e'dad, bera deynan da tişek ema katib me ev qebûl nekir, me pêr jî nîqaş kir wî jî got na ev keda min e. Ser xwe da neket. Me jî got em nikarin tiştekî wilo çap bikin. Yanî ev şaştiyek ku em bikin belkî wek kes xwe kari bikin lê ema wek desteya çandê em nikarin vê şaştiyê. Ji bilî pirtûk ne hene mijar din we refd kirine we çap nekirine ji bilî ava wêjeyî. Ji xêrî vê pirtûkê nehatiye çap refdkirin wek dibêjim. Û hîn proja me ji bo çapkirinê pir e yanî. Hêviya me ew e yanî weşanxanak, çapxanak em nikarin soz bidin lê wek dibêje hewldanê me hene. Dîs derbarê ziman yanî dîsa ke dibêjin qels pirtûkê wê di warê zimanê kurdî du carna jî bi xwendinê wenî ê fermî ji bo dezgehên ragihandinê tên belakirin. Ew jî qelsim bi rastî di warê zimanê kurdî de. Di warê zimanê kurdî de ez karim bêjim sed sedî de kesê ku ser disekine pispor e. Meselen ez karim elan jî bikim Aram Berekat e. Endamekî me yê xurt e. Ji xwe zimanê kurdî li Bakurê Kurdistanê xwendiye. Ew bi xwe jî gelek cara mesela ziman di mudaxile dike û rexne dike yanî. Yanî pir cara zimanê kurdî ew em dikevin îşkaliya din. Ew bi xwe meselan ji xwe di zanîngehê li xwendî li wir di wek dibêjî peymangeha kurdî li wir xwendî. Hinek tiştê belkî wekî qewaid û tiştên ku dîtî li wir li vir rastî jî em hîn gavê xwe niyekên. Ew bi xwe van tişta mudaxile dike yanî rexne dike. Pispor ez nabêjim na yanî belkî carna jî guneh hazir bi yan kêmasî di dawet çê dawetên me yan jî vexwendinên me çêdibin lê ema rastî jî em karin wek dibêje şehadakê bidin ku di zimanê kurdî de pispor. Kedayê pîroz saetayê xweş. Derbarê şanoya kurdî. Belê. Mijarê me dûdirêj in îro. Yê herî ku bê par nemayî şanoyê di şoreşê de. Di bersiva min de berî di bersiva. We çi heyan ka ji wan re pêşkêş kirî ji şanoya kurdî re? Kesê şanoger, şanoya kurdî. Şano bi rastî jî ez bêjim ji xwe şano asasê civakê ye. Yanî dikare bersiva civakê bide, dikare bi civakê re bibe yek. Heger şano yan şanoger be. Di şano de rastî jî gava şoreşa Rojava şano de wek şanoger û şano bi taybet cê xwe girt. Festîvala ku îsal çêbiba belkî festîvala yanî ev sê salê xwe festîval dar dikin. Ji xwe îsal hat sekinandin ji bo rewşa Efrîn. Lê wekî din festîvalê ku destpêkê çêbû yê şano bû. Derfetê ku destpêkê hat vekirin yê şano bûn. Ne wek ku hat terwîjkirin ku tenên şanoyê yan jî komên ku di hundirê navenda de perwerde dibînin. Ew qasa kom tevlî wê festîvalê dibin. Ê ji dervî navenda û ê di hundirê navenda ê kesayeta jî. Wekî şanoger jî eynê wilo. Meselen vê dawiyê Ji bo ku sîwanek jî ji wan re çêbe komîna şano çêbûye ana. Ana piştî fetrekê wê cî wan vebe bi taybet komîna şano. Ne şert ew komîna şano ew kesê tevlî dibe. Ne şert illa di navenda de kar dikin. Na. Çi kesê ku xwe şanoger dibîn kar tevlî wê komînê Komîna be. şano a Tirbespiyê ye. Na ew akademî ye. Ew akademiya Şehîd Yektayê. Lê ama komîna şano wê li Qamişlo vebe. Komîn ji xwe heye. Lê wek cî nih jêr hazir dibe. bide. Perwerdeyê wê kesên ku bixwaz wek şanoger. Şeş mehê vebûyî guman dikim. Yan wê nih vebe. Na na wê nih vebe. Ew şeş meh belkî elan bûyî di hundirê konferansê di hundirê kişikê de hevserokê wê henin, endamê wan henin, kesê ku wek şanoger xwe mezlûm dibîn dirin cem wan. Yanî karekî kar ji wan tê kirin ema wek cî nih wê ji wan ana bê veqetandin. Lê dîsa jî kar dikin yanî wek dibê xwe pê par nehiştin festîvalê ku hazir dikin ew hazir dikin ma kî hazir dikin yanî nizan heger çi heqê wan hatî xwarin ez jî nizanim. We çima peymangehek heya niha bi nekirî bi şan navê şano? Tengo projeyek akademîk dor hat pêşkêşkirin û erê nekir ser. Akademî heye ji xwe. Akademiya Şehîd Yekta beşê şano tê de heye. Xîlala salekê de perwerde tê dayîn. Ev li ku ye? Ew jî Şehîd Yekta. Na li Tirbespî. Tirbespî ew ew min behsa Ev ev du sal du du grûp tê dixericîn yanî grûpa yekê. Xwendekarê wê hene. Erê xwendekarê hene yanî ev heta niha ka dora heftê heştê endam tê dixericînin. Teban ne şano tenê nin beş bi beş in bes dora şano jî beşekî jê bû yanî. Ama wekî peymangeh ji xwe ev ya ne tiştekî hindik hema min rastan vekin yanî peymangeh karek jêr dibê tiştekî pispor jêr dibê akademisyan jêr dibên me akademî vekir ne ku me venekir ev du sal perwerdê xwe jî dibînin her salê hinek endam tevlî dibin lê wekî peymangeh hinek tişt dibe gerek gavê me bi hesab Ew proja tu dibêje hat nav destê me, me got tamam e proja gelekî pispor e lê dem jêr dibe û gerek ev ji ber ku wek desteya çandê em karin bêjin nav civakê de wek wezareta seqafê ev tiştê ku hatî ji me re girêdayî wezareta terbiyê. Me berê wan da wezareta terbiyê. Me got hûn ê herin ban parve bikin. Behsa koma şano dikim wan dikim. Ê ku proje qedimandibûn koma şano ez bawer im. Ji xwe hinek tişt henin gerek em Armancê me pêşxistina hinek kar bi ne armancê me pêşxistina navê me nî şexsî bû. Yanî ez bi hêvî mim kesê ku ser van kara disekine ne ji bo kesayeta bike ne ji bo şexsê xwe bike bira ji bo cîlekî bike yanî ji bo pêşxistina karekî bike yanî. Koma şano girêdayî bi terbiyê be, perwerdê be? Na ne koma şano. Koma şano girêdayî mana komîna şano heye. Ji xwe koma şano Komekî wek dibêje mustaqil e, serbixwe ye, li halê xwe karê xwe dike. Ti eleqeta yê ne ji kesî heye ne eleqeta kesî jê heye. Kul ma hunalik derxista xwe ji desteya çandê girtî. Me got tamam yani tiştekî pîroz e ji xwe re kar bikin em rê li pêşiya kesekî nagirin. Kerem bikin ji xwe re karê xwe bikin me izin dayî wan û karê xwe dikin yanî. Ama wek proja ji me re qediman. Ne koma şano bû belkî berpirsyar ji koma şano bû û du berpirsyarekî din jî yanî wek dibêjin du kesayet hatin nîqaşkirin ev tiştana. Berpirsyarekî din jî bi wan re bû ew jî ji komîna şano bi xwe bû. Mamosta Ebdulbarî wez bawerim bi wan re bû. Me got tiştê baş e yanî herin bes herin bi terbiyê re nîqaş bikin. Ev proje gerek ji terbiyê re pêşkêş bibe yanî. Bi îtîbar terbiyê li ser zanîngehê sekine bira ew gavekî bavêje bi terbiyê jî dibe hîn yanî ew jî ana hewldanê xwe dikin ku yê muzîkê yê şano êdî hêdî hêdî gav bi gav yanî em hîn zarokekî şeş salî nin belkî em neh ser nigê xwe dimeşin. Gor te da xuyakirin yanî pêşgirtiya herî mezin ya şanoyê û karê herî mezin û kirî bo şano. Rast bes timî ê herî bi gazin jî ew in. Ê herî bi gazin jî ew in dibêjin şanoya me yê vê dikê a herêmê a Rojava. Tenê festîvalê me ji bo pêşkêşkirina şanoyan û belavkirina xelatan e. Berî demekê jî mamoste nivîskar Beşîrê Mele Newaf semînerek di pêşengehê cî hemû kesê guhdarê şano ê rexne kirin gotin şano li cem e Rojava tune ye. Te vê yeka hûn dikin jî. Wala şano li cem e heye yanî hemî kesên ji xwe ez li wir hazir bûm. Mixabin heta ku hinek kesayetê me nikarin Rexnê wan jî rexnên em karin bêjin hevdû dêşînin. Yanî rexne ser esasê hevdû avakirin. Erê hevdû hevdû avakirinin yanî wexta ez rexnakê dikim ez ne şexsa dikim ez rexnakê ji bo kesekî ku kar bêtir li pêş xîne. Ema wê rojê rexnê zêdetir ji bo şexsa bû. Yanî wek dibêjî kînekî şexsî hebû ez nizam çi mesele bû em xwe jî şaş man ji wê semînerê. Hêviya me ew rastî jî kesên ku xwe şanoger dibînin bera şehîd yek dabînin ber çavê xwe. Ku di roja şana cîhanê de di hindirê qada Se'dallah Cabirê xwe şewitan ji bo ku mesajekê bigihînin cîhanê ji bo şano, ji bo ku navê şanaya kurdî belav bike. Em nabên bera ew jî herin xwe bişewitînin. Em dibêjin bera di jiyanê de rojê xwe 24 saetê xwe rastî jî kedekê ji bo şano bigirin. Û şano belav bikin, ne navê xwe nî şexsî belav bikin. Ew rexnê wan ê tund yên ku ji bo hinek kesayeta heta hinek tişt hebûn nebûyî jî dihatin telfîqkirin digotin yanî hinek nivîskaran negotî ev berhem ê min in gotin me e'dad kirinin dibêjin na we gotine ê min in yanî hinek tiştin û rexnên ez karim bêjim rastî jî di navaroka xwe de ez bi hêvî min ku ew kesê rexnekir rabin Destê xwe deynin ser damîr û wijdanê xwe yanî hinek tişt bi şaştî belav nekin nizan şaştî bi zanabûn em jî nizanin. Lê hewldanê me heye ji bo komcivînekê ji bo van şanogera bê çi derdê wan heye. Hevî tu mesaj gihiştî bi wan. Belê. Me te westan bi rastî. Orkestra ya Rojava. Piştgirî gelek mezin ji wan bûye û dibe. Û dibêjin ta niha û li ber çavayê jî tişkî wilo ber çav em bêjin gelkî mezin bi balkêş bi tiştekî wilo guhertinek mezin çêkiribe tune ye heya niha tev ku xwe amade dikin beşin xwe li bajarê din jî vekin. Rast. Ev yeka hanê muqês dam muqês alîkarî û tiştek tune ye. Ne dam e ev karê me ye. Yanî ne wekî orkestra saziyek desteya çand û huner e. Orkestra Rojava projeyek me nî stratejî ye. Em nizanin çi li ber çav tune ye ez nizanim ev rexne ji ku hatiye. Kedekî pîroz li wê ez bi hêvî me ziyaret yan jî serdan bê kirin li ji wê orkestra. Ku destpêkê ku wexta me orkestra vekir 30 endam bûn. Ji xwe ji bo zaroka tenê ye. Ana bûn 45 endam. Ev ne ku zarok tune ne, 152 zarok perwerde li wir dibînin. Lê piştî demakê nih zarok yanî tiştekî akadîmî ye, minhac tê kirin. Minhacekî orkestra tê dayîn. Ne wekî hinek kes dibêjin meselen berçav nayê xuyanîkirin ji xwe jî gava tu gavê xwe hêdî hêdî bavê ji wê wilo bi. Niha ma wela min karek kir û qediya. Her kes nikare tevlî orkestra bibe. Em rastî jî dibêjin ne kesekî ku minhac û note xweş xwendibe nikare tevlî orkestra be. Piştî du sala tenê tu 15 endama tenê lê zêde bike helbetê ev gavê te hêdî hêdî nin. Û ji xêrî 45 zarokê orkestra 152 zarok perwerde dibînin. Ew 152 zarok jî her perwerdakê dibînin belkî salekê dirêj bike tevlî orkestra belkî şeş mah ser imkanatê wî zarokê dimînin û imkanê ku me ji wan qedima dî ne ne tiştekî yanî ez rastî bêjim gava te projeyekî xwe stratejî elan kirî gava hewldanê te ku tu munafesê bi orkestrayê cîhanî bike ji xwe beriya bi çend meha li ser Skype tevlî orkestra Berşalona bûn. Gorî wan ji xwe beriya niha bi hefteyekê ew orkestra Berşalona li vir bûn, du kes ji wan hatin ji bo spasname taybet bînin ji orkestra re û hinek diyarî ji wekî alatên muzîkî bidin wan ji bo beşdarbûna wan ê ji bo wê heflê bi şehadeta Kesên ku em bêjin saz yan jî muzîk muzîkyanên em yan jî em bêjin kesên pispor yê ku di wê orkestra de hazir bûn ku tiştê ku ev kes gihiştênin karin ji xwe orkestra ku Berşelona a mezinayî karin munafesê bi me re bikişînin yanî. Em naxwazin gelekî wan derxin ji ber ku minhacê wan heye, xwendina wan heye. Em naxwazin wan ji xwendinê jî qut bikin. Tenê pêşengeha pirtûka me hinekî wek dibêjin lez û bes kir ku hema bi deh deqa wan jî xwest ku bi deh deqa wek dibêjin ev proja yan jî ev jî pêşengeha ku ew qasî serkeftî ew qasî deng da xelkên herême û ji derve jî wan jî xwest bi mesajekî tevlî vê pêşengehê bibin. Ji xwe jêr nehazir bûn jî digotin em jêr nehazir bûn. Ew halê wan ê nehazirkirinê bû jî yanî gorî halê wan ê nehazirkirinê ez bawer im gorî rewşa em tê di gorî derfetê ku ne tiştekî wek tê îşakirin û em ew qasa derfet li pêşa wan vekirî. Gorî wê jî ez bawer im mesajek gihişt wê pêşengeyê mesajek gihişt ê hazir im. Nizan heger. Belê bi rastî de merov Pirsê di ku bersiv tê danîn tişt gelek zelal dibin û diyar dibin û gelek zanyariyên min zayîm ser derbarê orkestra hatin naskirin û guhdara jî nas kirin. Yanî bi minhac tê tedrîskirin ne hema wela perwerdên û ji xwe tiştekî balkêş li vir heye ji bo ku em keda kesên ku ser sekin winda nekin heta niha ka mamostê ku orkestra minhacê orkestra bidin ji xwe di rojava de pir kêm in tenê sê mamoste di hundirê wê orkestra de ne. Tenê sê mamoste. Ev giş tenê sê mamoste ne. An em dihewlîn ekîbekî mamoste perwerde bikin ser minhacê orkestra ji bo bibin alîkarî hin ji şaxa re hin jî di hundirê orkestra Qamişlo de. Ji xwe şaxên jêr tên hazirkirin yek li Dêrikê yek li Amûdê. Belê sal xweş. Belê me te gelekî westan pirsek tenê mayî em ê her navbera kurt me pirsa xwe dayê bikin û em ê xatir ji hev bixwazin rastî tê borîne. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em diçin navbera kurt û em vedigerin. Guhdarên hêja bînerên ezîz carek din êvar baş bora min bername bernameya wêjename û mêvana me xelekê mamoste Berîvan Xalid. Me îro komentê xwe nexwendin em ê wan bixwînin û em ê pirsa xwe dayî bikin û em ê xatir jî dixwaz mamoste. Merwan Seîd û Abdulsamad Mer'î silava dikin Yûsif Mihemed Seyîd heman silav in. Newroz Elî silav şandin Nîdal Dawid ji bo mafê kesekî nexwe me nava bixwîn bavê Ehmed Hesen Yasir Remo bavê Ehmed Hesen îsa silav şandiye Amir Remo rêz û silav bo we û hevala Berîvan Xal û serkeftin spas mamosta Amir Rama Qamişlo serkeftin para we be hevala Berîvan Xalid Mistefa Mistefa û Nisrîn Mîrza silav şandine. Mamoste Helbestvan Can Brahîm dibêje rêz û silav bo we mêvana mêvana we Bêrîvan Xaliya Hêja û Qadirê Delal her serkeftî bin û hûn û guhdarê xwe li gel silav in ji bo we û bernameya we spas Mamoste Can Îbrahîm helbestvanê me ji Kobanê ye Ednan El Qadir û Azad Xeterî û Îbrahîm Mehmûd Silav şandine Sefwan Hiso û Mîhya Elî silav in. Evîn Hesen Mesa el xêr mamoste we li dayfetî kel kerîme spas ji bo hemûyan biborîn heger me hinek ji bîra kiribin Lewend Hesekê Heval Bêrîvan Mîsal el mer'a el museqefe el wa'iye el mutewadi'a تعمل بكل جد واجتهاد من أجل خدمة القضية الكردية بتوسيع الثقافة والفن وتطويرها في جميع المجالات براستي شهادتك جي خديه Spas ji bo we hemûyan û nameyên we. Spas ji we. Belê mamoste Berîvan pirsa me dawî derbarê huneriyê de ye. Belê. Yekîtiya Hunermendên Kantona Cezîrê dibêjin kesê hunermend ve dibêjin ne kesê şopîner dibêjin gelek ya seya wan hene lo hebkî eşkin derbarê êmey hunermend wek ji alî rixsade ji alî hefelata de ew çi rewşa wê Agahî te ser hene? Yani em hermetê din van nerînên şagir ji bo hunermenda bê ji bo orkestra be. Dibin dawî nerînin gerek serseknandinekî hebe. Ji bo taybet ji bo hunermenda beriyan ha jî ev rexne hat. Me dîsa bar nîqaş kir. Yani ev qanûnên alemî nin. Tiştekî wilo em bêjin me nih çêkirî yan nih heye tune ye. Lê me xwest rastî jî hinekî em hinek van çalakiyên hunermendî bi sîstem bikin. Yanî fewda ku berê heyî, tiştên ku berê heyî em dixwazin hinekî sîstemekê têxin jiyana hunermenda kesên ku bi huner mijûl dibin bi giştî. Yani ew yasayê han ji bo rêxistkirina karê wan ne ji bo tiştekî din heger hebin. Yani zanê destpêkê ji xwe gava te berî niha jî got mesela hinek tişt henin dihatin nîqaşkirin piştî merov zelal dike suretek tê kirin. Rast tê guhertin. Tê guhertin hinekî tişt zelal dibin. Eynî wextê ji bo hunermenda jî mesela destpêkê ji bo misewira rexne hebûn û em tevlî nabin û yanî wan îtiraz kir piştre me civînekî ji wan re çêkir me got rewşa we ev yanî ev qanûna hatî dayîn ji bo xizmeta we ne ji bo ku wela sûd girtinê yan tiştekî wilo ye. Piştre wan bi xwe hat got em nema dixwazin nav îtîhad li muqawilîn û îtîhad niza çi û herin di civînê hedada û di civînê em dixwazin em rastî jî hunermend in yanî di cîhanê gişî de êg stûdyo êg di fotograf di Êk her karê ev ê em bêjin wekî musewir, wekî fotograf. Girêdayî hunerê bi. Girêdayî hunerê ne evana. Ema şaştiyek hebû dest pê kir. Mesela nav civaka sivîl dixwedin, saziya civaka sivîl xwe digirtin. Ê ana xelas yanî yekîtiya hunermenda çêbû werin vegerin wek dibêjin himêza karê xwe yanî. Piştre gava ev nîqaş bi wan re bû, gava ev tişt hatin zelalkirin êdî teqebûlekî jêr heye. Yan tiştê ku heger bera bêjin mesela em bi hêvî nin rastî jî heger bê xwestin jî em ê ji sindoqekê deynin yê şekawî bixwazin cê ku rexne hebin, cê ku kêmasî hebe, cê ku rastî tundiyekî himberî xwe dibînin bira kirem bikin deste heye, saziya yekîtiya heye, yekîtiya hunermenda heye em bêjin ji xwe ana saziyek vebûye bi navê Rabîta Jin vebûye. Bira kerem bikin van saziya êşê xwe parve bikin em ê li wan guhdar bikin yanî mişkila me tune ya qasî. Belê. Belê me bi dawî kir em pirsê min nema eger me pirs nekiribin mesajek te dixwaze bigihîne dawiya xelekê de gotina dawî ji te re ye. Yanî em bi hêvîna rastî jî wesatekî berfireh e. Heger ji nivîskar, rewşenbîr, hunermend çi kesên ku di nava Yan jî di bin seqfê û sîwana çand û huner de cih xwe digirin. Em bi hêvî nin ku em karibin bibin bersiv ji hêviyê wan re, ji xeyalê wan re ku bi sala war maye. Hewldanekî me heye ku rastî em karibin van tiştê wan bi cî bînin, van xeyalê wan pêk bînin. Hewldanekî me heye. Ew hewldan tenê nabe. Yanî wekî şexs be, wekî deste be. Belkî em tenê nikarin, belkî hêza me têrê neke. Heger em bi hev re bin, em di wê baweriyê de nin ku em ê bi hev re tiştekî pir xweş, tiştê ku Rojava jiyan dike, ev kesên ku di xebatên çand û huner de nin, incex ew bibin moral, incex ew bibin hêvî ji vî gelî re, ji vî civakî re. Em bi hêvî ne em her tiştî bidin alîkî, nakokiyên şexsî em bidin alîkî. Werin em bi hev re civakê bi hunerê xweş bikin. Huner civaka xwe bikin civakekî hunermend. Hunerê yani di her tiştê xwe de di rojê xwe nî di jiyana xwe nî rojane de jî em hunerê yanî huner her tişt e. Rabûn û rûniştandina însan huner e. Uslûbê însan huner e. Ne tenê ê gulsazê dixe hunermend. Ne tenê ê di kilama hunermend e. Esl cewher werin em civaka xwe bikin civatekî huner, civatekî hunermendiyê yanî. Heger rexnê we hebin em rexnê guhdar bikin, em bi hev re wan rexna derbas bikin. Xweziya wan cê em bibin cê wê baweriya we û xweziya em jî rastî jî kar bin bibin bersiv ji bo baweriyê we. Belê spas birêz Berîvan. Me bi rastî nîv saet bi ser bernameya xwe xist. Me wek dî derfetek me dixwest gelek xalan nîqaş bikin. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em wisa digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjename mêvana xeleka me ya îro birêz Berîvan Xalid hevseroka Desteya Çand û Hunerê li Herêma Cizîrê me gelek xalên bi rastî giring û hestiyar pê re nîqaş kirin û zelal kirin. Pêvî min xelek bi dilê we be. Were bû li ser kontrolê Arîno Palo û li ser weşana zindî Avan Cima û li pişt mayê kê Qadir Egîd ta xelekek nû, mêvanek nû, mijar nû her şad û bextewar bin.